Operasyona mirovî û ewlehî li kampa Holê ku ji aliyê Hêzên Ewlekariya Hundirîn û Hêzên Sûriyaya Demokratîk bi piştîvaniya Hevpeymana Navdewletî ya Şerê Dijî DAIŞ'ê li kampa Holê bi rê ve diçe. Ew operasyon ketiye hefteya xwe ya çaremîn de. Ev êrişê dewleta Tirkan bû sebebekî ku em nikanibin hemla wê ku wextî me diyar kirî di kampa Holê de em pêş bixînin. Ev sebebekî bû. Ev destpêkê avakirina şoreşa me de û heta niha Her dehş ku ketî tengavî zorleme bûye, dewletê Tirkan rêbazekî cuda êriş kiriye û nefesek dayî dehşê. Û nefesek dayî dehşê ev hemî belge jî hene û hemî dosya jî hene û ev ne ku tiştekî hema em ji xwe wisa dibêjin ne bi vî şiklî hemî resmî dosya wê û belgê wê hene. Birêz Kobanê eşkere kir ku DAIŞ'ê niha di qunaxa xwe ya sêyemîn de ye, ew jî ya herî metirsîdar e, ne tenê li ser herêmê li ser hemû cîhanê. Ev di çi manî me pêwîstî dît û ku em pêngavekî wisa dest pê bikin? Yek û xalê me yê esasî sereke çi ne di hundirê vê kampê de me çi tesbît kiriye? Yek di tunelê bin erd hundirê kampê de hebûn û me ra giştî re jî got. Sixnaxê bin erd ewana tê de hebûn û a duyemî sîleh tê de hebûn. A siyemî jî hemû însanên ku di hundirê kampê de wekî akademî îdeolojiya DAIŞ'ê tê perwerdekirin. Lîstokê zarokê wan hemî perwerdî leşkerî ne. Eva îspatî destê me de ne. Çawa tu zarokekî heft salî ye, dîmenê herî dawî jî zatî dîsa destê me de ye. Çawa sizme dike, çawa mewzî digire, çawa êdînê wî diparêze, lîstokê ev zarokê dehşî na hundirê kampê de hemî lîstokê wan perwerdî leşkerî ne. Derbarê rizgarkirina du jinên Êzîdî di nava operasyonê de, Fermandara Operasyona Ewlekariyê di nava Kampa Holê de Dilbirîn Kobanê got ku ew jin rastî tehdîdên kuştinê dihatin da ku nasnameya xwe eşkere nekin. Rast e ev her di jinê Êzîdî ku me hundirê kampê de dîtin. Eva me me jî ev pir ji wan kir. Me got ji bo çi heta niha nav da man û hûn nehatin ew nebûn. Ev însan nehiştine ku derê çadirê xwe vekin kesekî bibînin. Nehiştine. Di hundir de bi xwe jî dibêjin bê Heq yanî me me mafê xwe yî ku em derkevin li ber konê xwe rûnin bilehî însanan bibînin me nikonibû. Nedihîştin em derkevin. Zatî hinek însan wê derê kiribine nobeçî wana ji bo ku dernekevin. Ji bo ku dernekevin kesekî nebînin. Kesekî nebînin û ku dibêje hûn heger bê îznê me ew ew ku însanê ew kirine wekî nobeçî li ber wan danîne Hûn bê îznê me derê çadirê vekin, em ê dîrek dawî li jiyana we bînin. Ev qasanî di hundir de hebs kirine. Ev însan derdorê xwe nedîtine ku biçin xwe li evekî bidin biçin bigihîjin wa însana bi vî şiklî ew hebs kirine. Yanî demê însan wan guhdar dike bi rastî yanî zilmekî ku jiyan kirine yanî belkî dinyayê de tek û tuk wisa ev zilm dîtibin hebin. Di berdewamiya axaftina xwe de fermandara operasyona ewlekariyê di nava kampa Holê de dibêje ku DAIŞ'ê tektîkên xwe guhertine. Çimkî berê jî me li destpêkê de heta niha em li hember DAIŞ'ê şer dikin. Mesela vê merheleyê ewê de tektîkê wî pir hate guhertin. Mesela berê te mêze dikir êrişekî wisa dikir û bi ereban û nizam bi çi matoran û erê na êrişekî wisa dikir. Feqet niha pir veşartiye. Pir veşartî hereket dikin û grûpê biçûk hereket dikin. Yani taktîkê xwe ê ew ê guhertin. Ev ya jî ne ku dehşê bi tenê ev taktîk pêş xist û ji ber ku çavkaniya wê heye û cê perspektîf digirê heye. Mesela berê dehşê zêde bi jin wisanî bi kar nadadanîn. Ew neke niha merheleyê xwe yê siyemîn de dîsanî dehş bi jinan zêdetir wisanî dide karanî. Ev ya jî ne ku gor îdeolojiya ku dehş jê bawer e û tê de îqna e bilê tersî wê. Tersî wê. Ev ya perspektîf li kur tê. Perspektîf ji wê derê tê yanî. Ji bo nawe jî ev niha biçimê ew ê xwe guhertî jî bi vî şiklî guhertinekî bi xwe re çêkir û xwe biçûk dike û xwe bela dike. Di dawiya hevpeyvînê de Birêz Kobanê bal kişand ser rola Hevpeymaniya Navdewletî dijî DAIŞ'ê û hevkariya wê li gel HSD'ê û xwest helwesteke cidî himberî xeteriya DAIŞ'ê bide nîşandan. Ê herî barê herî giran zetî li ser milê me ye. Min destpêkê jî got êdî ev qasa sal li hamber DAIŞ'ê va bar rakirin û hamber xwe berpirsiyarê hemû xeterî li ser cîhanê dîtin êdî ji me re giran tê. Gerek her kes xwe berpirsiyar bibîne. Tabi cî cîna destek çêbû. Destekî ê alî keşefan da, alî hinek beşê ew ê da destekî wan çêbû hema ev destek tenê tîrî nake. Em bêjin wê bes bê ew bike ev e tîrî nake. Pêwîst e li hember Dehşê daha zêtir tekoşînekî xurtir hevbeş pêwîst dike. Em yanî hinek alîkarî hate dayîn feqet ev ê tenê têrî Dehşê neke û em bêjin me va pêngavê de hemî xeterî ku ne tenê di kampê de, di heremê de hemî me xilas kir, ev ne rast e, xeterî daha zêdetir in, xeterî daha kûrtir in. Gerek her kes vê xeteriyan bibîne û her kes jî alîkar be. Şopîner bawer dikin ku operasyona ewlekarî û aştiyê di nava kampa Holê de dê sûdê bide şerê li dijî DAIŞ'ê bi kiştî. Li gorî fermandarên operasyonê, encamên operasyonê heya niha alîkariyeke baş kiriye da ku têgihiştineke berfireh ya tevgera şaneyên DAIŞ'ê li herêmê bi giştî ava bike û ev yek alîkariya HSD'ê Koalîsyona Navdewletî dike ku rê li ber êrîşên pir mezin werin girtin. Zana Omer Dengê Emerîka, Kampa Holê.